Projeya hunerî ya Dara Jiyanê hate eşkerekirin. Desteya Rêveberiya Herêmî ya Herêma Cizîrê û Komeleya Keziyên Kesk doh projeya hunerî ya Dara Jiyanê ya saziya Art Stu ya Fransî li çarxereya di navbera Navenda Çand û Hunerê ya Mihemed Şêxo û Stadgeha Şehîdên 12 Adarê ya li bajarê Qamişlo de eşkere kirin. Projeya Dara Jiyanê bi amadebûna rayedarên Rêveberiya Xweser, endamên saziya Art Stu û xelkên bajêr hate eşkerekirin. Endamê saziya Art Stu her wiha peykersazê projeya Dara Jiyanê Pascal Başinyan beriya eşkerekirina projeyê axaftin kir û tekez kir ku ew bi rêya vê projeyê piştgiriya Şoreşa Rojava dike. Desteya Rêveberiya Herêmî ya Herêma Cizîrê li ser projeyê spasname diyarî saziyê ya Fransî kir û saziya Fransî jî xelat diyarî desteya Rêveberiya Herêmî ya Herêma Cizîrê, Komeleya Keziyên Kesk û Navenda Çand û Hunerê ya Mihemed Şêxo kirin. Cîgira Hevserokatiya Desteya Rêveberiya Herêmî ya Herêma Cizîrê Berîvan Omer ji Rojava TV re behsa detayên berfireh li ser projeyê kir. Sembola îro me li vê derê danî. Ev kar qasî salekê dest pê kiriye wek plan, wek proje navbera şêwekar Pascal û Gezê Kesk dest pê kir rastî. Piştre şaredariyê hat parvekirin wek ku tevlî vê projeyê bibe. Em jî me dît tiştekî sembola gelekî baş e. Me cih peyda kir, karîbû tiştê ku pêwist be şaredarî ji bo lê xwe de sehalî bike, hazirî bike. Piştî wê ev hefteyek wan li vê derê ne. Gelek materyalê wê çêkiribûn û şandin û gelek jê jî yanî yê herî zêde ji vir in esasî ne yanî sîlah sîlahê vê derê ku pêş hatibû şerkirin û ev ku em bêjin pelê darê jî yê fîşek in hatine rastkirin. Yanî hedef jê ku em bi bandoriya wan bi şoreşa Rojava ku şoreşekê li vê derê çêbû piştî xwe jiyanek ava kir. Em karibin bêjin ji va çeka wê dar çêbibe, ji va çeka wê jiyanek nû çêbibe. Taybet bandoriya herî zêde şoreşa jin bû, çiqas jin vê derê rola xwe dilîze. Ji ber wê jî bi vî rengî hat çêkirin û navê jî hat kirin wek dara jiyanê. Bi pelê wê sembola dara zeytûnê ye, ew pelê zeytûnê ku ev tiştên niha li Efrîn çêdibe, darê zeytûnên tê qutkirin ji bo wê jî vê sembolê bû. Di encamê din ha ev şikil hat dayîn jê re. Em ev derdorê wê wê hîna ser bê karkirin.